خەونا فراتەکینێ 43 ساڵی لە ئەردێ لە دکانەکە ناڵبوریەیە لە ناوچەیە بسملا ئامەدێ دەست پێی کرد. پشتی 13 ساڵان لە ئاسمانام بۆ ڕاستی ڕۆژێکی بەهاندانا هەواڵێن خۆ بەشداری چالاکیەکە پاراشوتێ بوو. بقودبوونا لنگێوی ji ئەردێ ئەشقاویە ئاسمانان دەست پێ کرد. پشترە biryarda ku bibe pîlot û li asmanên welatê xwe bifire. Ailemden bir destek istedim. Min ji malbata xwe alîkarî xwest ji ber ku min dizanî pêvajoyeke dirêj û rêyeke bi evraz û nişîve hem di warê maddî û hem jî di warê manewî de. Ez ew qasî evîndarê esmanan bûm ku min hemû keştî şewitandin. Min hemû kargehên destê xwe de mala xwe û otomobîla xwe firotin û biryar da ku perwerdeyê bibînim. Destpêkê li zanîngeha Dîclê beşa jimêriyariyê û piştre jî li zanîngeha Anadoliyê beşa karsaziyê xwend. Bi pereyên ku ji firotina mal û milkê xwe bi dest xistibû, ji bo perwerdeya ziman û pîlotiyê çû derveyî welat û lîsansa pîlotiya bazirganî wergirt. Di dawiyê de ji xwe re firokeyeke yek motorî jî kirî. Niha weke pîloteke profesyonel bi firokeya xwe geştên turîstîk û danasînê saz dike û ji bo organîzasyonên cuda mirovan li asmanê Amedê digerîne. Bu işe giriştiğim ve evet çok büyük bir Min dest bi vî karî kir û ji bo vî karî ket û demeke gelekî zêde da. Lê ez qet nepoşmanim ji ber ku hêjayî wê ye. Rêviyên ku heta na bi min re firyane bertekên gelekî erînî didin. Ji ber ku dîtina dîrok û esmanan bi hev re hesteke bêhempa ye. Dîtina ew tiştên ku tu li erdê dibînî ji esman mirovan zêdetir kelecan dike. Xewnên firatekîn bi dawî nabin. Ew niha perwerdeyê dibîne da ku bibe mamosteyê pîlotiyê û armanca wî ya herî mezin e ku li Amedê dibistaneke firînê veke. Her wiha dixwaze derî li ber ciwanên navçeyê jî veke ku ew jî bikaribin xewnên xwe yên li asmanan pêk bînin. Ji dikana nalboriyê heta pîlotiyê, çîroka firatekîn bûye mînakeke serkeftinê û îlhamek ji bo wan kesên ku dixwazin li pey xewnên xwe biçin. Ferdî sak, Rûdaw.